Ev gund navê gund Hesûd e. 71 sal berê hatiye avakirin. Vê dawiyê 50 sal hema teqrîben ev gund berfireh bûye mezin bûye. Beriya wî 21 sal jî nêzî çem ev gund destpêkê wira ava kirine. Muşkile hinek muşkile çêbûne pişra yê ku gund ava kirine ji gund derketine. Dîsa hatine vî gundê ava kirine. Navê xwe ji hasadê digire yanî ji palehî digire. Ji ber ku meseleyekê heye dibêjin ev gund berê di aliyê çandiniyê de gundekî axekî pir berhemî pir zêde bûye û yê ku bizirê desta da eger bizirê wan neqenc be tînin vî gundî yê devdora vî gundî dixeyirînin wî bizirê ew bizir dema vira diçinin bizirekî qenc derdikeve. Bi wî şêwazî tê pênasekirin navê wî. Navê wî duyemîn hinek dibêjin şivanekî însanekî ereb hatiye pêkhateyekî ereb zilamekî bûye her çûye hatiye vira vira berê girek hebûye. Çûye ser wî girîstekî niye. Her hatiye bêhna xwe standiye her aciz bûye hatiye ser wî girî. Navê wê Hesad bûye, Hesûd bûye. Navê gund wisa bûye Hesûd maye bi wî şêwazê maye. Em hîn lêkolîn dikin yanî encam nav çi derkeve yanî ya rastî çi ye. Belkî ev bin belkî lêkolîna da encamekê din derkeve. Niha halê hazir da dema axayê gund Xelîlê Şêxmûs vî gundê ava kiriye, dev di wê demê çar kes pê re hatine vî gundê ava kirine. Na ew çar kes zêde bûne. Hem hem teqrîben bêje malbatê hevdûne 10 15 eşîr ruxmê viran e. Kom bûye ji hemê dera kom bûne hatine vê gundê ava kirine. Zêdebûn çi ye çêbûye demê va. Hêjmara însana zêde bûye. Na teqrîben gorî çar Texmînen 400 însan wira jiyan dikin, piçûk, mezin, kal, zarok hemî. 60 mal in. 10 15 malbatê ereb in. Yê dinê hemî kurd in. Lê her diçe zêde dibe fire dibe. Gundekî feqîr e. Gundekî meşeta xwe bi rastî ji bo debara mala xwe çend pez, mirîşk wisa wana xwedî dikin. Û em bêjin wisa erdê fireh destê wan de hebe biçînin nîne. Dîsa her yek trafîkê de asayîş saziya de cî dikire, saziyê rêveberiya xwe ser de. Wisa debara mala xwe dikin. Dema ev proje me dest pê kir me em digeriyan gundekî wisa halê wê nexweş be yanî em bikaribin alîkariyê jê re bikin. Wisa pêşketinekî tê de çê bikin. Wisa yekitiya gel ava bikin. Pirsgirêkê ku civakê de tên jiyankirin tevayî cîhanê de me xwest wî pirsgirêke ev hem pirsgirêka re bibe eynîk em pirsgirêka nas bikin hem jî gel bikaribe bi rastî gundekî de bikaribe ser piyê xwe bisekîne debara xwe bi xwe bike yanî girêdayî derva nebe. Berê em zanin dîrokê de Hemî tişt ji gunda derketin diçûne bajar. Ema mixabin niha em lê mîze dikin ji bajar tên gunda. Me xwest em viya bixeyrin. Hanî savar bû kesî nedikirî. Genimê xwe, ardê xwe bi xwe çêdikirin. Hem rûnê xwe bi xwe çêdikirin. Ava behcanê xwe bi xwe çêdikirin. Yanî tiştê dest hemî bi xwe çêdikirin. Ev bû kê gundekê bikaribe aliyê debara xwe da jî, aliyê jîna xwe da jî, aliyê rêxistinbûna xwe da jî, aliyê fikir da jî, aliyê pêşketin da jî bikaribe yanî qerara xwe bi xwe bigire ser rewşa xwe da, ser rewşa gundê xwe da. Ji bo wê jî me beş beş dest pê kir. Me hemî tişta dest bi yek ekê da dest pê nekir. Me beş beş cuda kir, gorî kî çi beşê dixwaze cî bigire, gorî astê wan, gorî fikrê wan, gorî xwesteka wan bi vî şêwazê em nêz bûn. Ev dema hazirtiyê wê jî hema teqrîben em bêjin sê meh em berdewam kir. Sê meh em mijûl bûn. Tê zanibê ka ev ya kê ya. Destpêkê bi rastî me me yanî nêrîn dema ku me kom bin her hefteyekê meselen yan hê carekê hefteyekê carekê ji bo zaroka jî û ji bo jinê gund jî. Me got yanî mes mînak em bêjin yanî her hefteyekê li malekê bê ne gelkî guncav a. Ev xanî vala bû. Me dît me got yanî me got me bi hev re kar kin û me paqij kin û em ê xin weka kargehekê. Rastî jî weka ji bo pêşketinekê jî destpêkê me jî yanî zehmetî didîtin astengî wilo. Dema me tiştek çêkiriba heyecan me digirtin û hino me got yanî em jî wê pêşkevin û gundî jî yanî hem zarok jî hem jin ji bo pêşketinê ji bo yanî fedîbûn tiştekî hebû me ji nav me herê ji bo wilo rastî û me got me perwerda dine jina jî her meselen me hê carekê 15 roja carekê me got herêkê me yek ji xwe eyar dikir me digot yanî tiştekî ser weke tiştê jiyanî ji bo pêşketina jina ji bo Tiştê me kevnara em behsa wa bikin dîrokê gund tişt yanî gelek çi bin ji bo pêşketinê rastî me got. Bi Xwedê bi rastî jî ji destpêkayê heta niha jî zarok yanî di wek dî çine dibistanê îna jî yanî betlaneya sebta yanî jî roja şemiyê me gote wa yanî kom bibin carê piştî wê jî me dîtin yanî inu carna weka tiştin çê ba zaroka yanî nizanîbû nerîna xwe bidin nizanîbû axaftinê me got ka weke nîqaşê me çêkin. Yanî em dihatin jî destpêkê heke me mijarek ji wan re vekiribana me digot hûn nîqaş bikin. Zaroka xwe bi xwe. Me got ji bo weke pêşketinê bar çêbibê û fedîbûn ji nava herê tirs. Ew wan nîqaş dikir. Yanî me mafê axaftinê dida wan bi dorê. Me hemû dihiştin tevlî nîqaşa wan bin. Yanî ev saleke ev nîqaşî berdewam e. Rojê şemiya saet 10. Bi Xwedê yanî ser tevahî tiştê jiyanê. Heta ser lîstika jî me dida, ser rêzgirtinê, ser paqijiyê, paqijiya kesayetî ya malbatê. Yanî hemû mijarê jiyanî. Ê bi rastî jî yanî dikewinekê berê ne zêde em dixwazin pêşketî bin. Yanî di hemû mila de pêşketî bin û însan ji piçûkaya xwe de digire. Yanî piçûkayî niha tu çi bêje zaroka dikeve mêjiyê wa de. Dema ku mezin bûn nema rastî vala ya. Bes ji piçûkaya wa de em dixwazin yanî nifşekî pêşketî û fêhm bikin dinyayê. Yanî di hemû tiştî wa pêşketî bê. Baş e Xecî telefonekî. Rokê ku yadê kaya ne hê kekê bi dem yadê hê kekê tê çikê jê kurê ku ez ê xefkeke xwe kirim hevalê min hemû ka xefk dayîne ser tim gaya min nîne. Ku rabû hêkek dayê de feqîrî çû dikanê ji xwe re xefkek kirî û anî genim xistê de û bire ser ting danî. Ku ketiye de wî çikê zêrîn e. Ku ciyayê ku kurê min tire berdê ha ez ê çima mala mîsal qediriya. Ez ê çim kêrê êno ez ê quban tine berdê me êvarê ji xwe re tevî ji xwe çêkim. Got naya dî na. Got piştî çû got çûkê zêrîn gotê di got law tê min gurênê xwe dest dike qey parî ki kiha me nîn ne têra te dikim ne ya ciya te dikim. Da û gotê dile ser na hewên. Wele mal wê dirê şîv xwar û taştê jî sibî xwar û rabû lalîka ke got sênî. Got sênîka gidayê da got gotê çû serê kaş miqabilî ma de nebe sênîkê te'm te'm. Lêdan û guhara man sênîkê kere şikestî sênîka çi halê çi. Got ne dadî da. Got ma ew bi feqîr. Got carek di çû cem çûkê xwe. Got çû cem çûkê xwe. Bê mane kerek dayê de. Got got tu çû serê kaş nebêje hoş got na na. Got hate serê kêş wî şivanî û Ez hasûd im. Dît ev niha ez hatime ez lê zewicî me. Berê mala me li Gulîcê bû. Yanî em hatine vê dê em jiyan dikin. Teqrîbê 40 salî haya em li vê dekê jiyan dikin. Nav hev de ev 20 sal bêhtir seh sal haya ku ereb jî hatine Ew jî min kewin nav me de ne ew jî dieyîşin. Ez gelekî xweş dibin xwanî. Xwedê yanî gundeke lê em eyn teqrîbê weke bê maleke aîlekê ne. Çi te nexweşî ji mal nade çê bê em ser hev de dibezîn textorî bê em tên sera li hevdû dixîn malê wa ziyaret dikîn. Çi bê em yanî werê vî gundî em tev de hevdû behr dikin weke hevdû weke malekê ebeden weke aîlekê. Û em hij hevdû dikin hinek kirîvê hevdû ne hinek cîranê hevdû ne. Hinek ji gundê hevdû ne, em hemû ji hevdû dikin û em ji wê jiyana xweş tev de derbas dikin. Xwedê rihê min ti astengayî nînin. Wî Xwedayê ew na bexça çê nîn, em çine bexçê wa, em ji xwe re carna bi heq dine me, carna belaş em tênîn. Erê bi Xwedê xeyarîn, bacanîn, îsotên, çi tiştê heyî garisên, elmasîna ti çênin. Em ji xwe re aliyê gund weke mala ew jî weke mala yekî ye. Yekî çi ji xwe re bi heqê xwe carna belaş dine hineka carna bi heq dine hineka heta em tev de xilas dikin wî mûsimî. Me ti mesrûfa eva nekiribûn lê piştî hat ev du sal e bû yek nake vê sala siya de ev hewşa bîra me mezin nîne hewşayê tê li erdayê gelek e. Xwedê par da pênc mala. Na na sê mala. Ji xwe re pê eyîşî nû dane cîranê xwe jî. Û ji xwe re ava bacana û yanî hişk jî jê kirîn kes dandin ji xwe re. Û ev sala çûyîn ha ez û çar heva malê me yê ku dîtirkî. Em her pênc mal em pev re miştrîk bûn. Me tev de ji xwe re ajot û me çand şitil û me av da û me xepart û Xwedê me gelek tirozî jê xwarin. Ev tiştê dîk bacanê me xezaletanê li wada neş çêbin. Me lo şixulê her neqrekê her kê du kîlo sê kîlo digiha me lê bes îsot û tirozî. Me gelek jê îstîfad kir. Ji niga ku ev şoreş dest pê kiriye exlebe ekderşî ku em dirûne behsa ew şoreşê dikin. Dê kayê çilo çêbê, ka vayê heval çilo kîn, ka îşallah yê bi dest kevîn, îşallah yê bi ser kevîn. Em li ber tanûra bê, li ber hêta bê, em bi riya de bimeşin. Em civînê xwe diçin, em meşê xwe diçin, em merasîmê xwe diçin. Çi tişta erka tê ser milê me em çend jin hevdû digirin em diçin bi Xwedê. Xwedê berê hinga hem hej halo nebû rastî qubanî. Her kes kê li mala xwe de weke niha cîranek dota jî hatibane cem te ji xwe re diwenisîn piştegalîya adî ava îro ervanê me xilas bû em ê çine êş em ê sibe em ê dew kên em ê tiştê wilo mesela çîrok ji zarokê xwe re digotin me pembû dive çirî li ber soba zistana. Me ewlo li qat anî, me kîs tişt kirîn, halo me danî ber sobê jî alo alo civat digera zaroka me her ke lapak lapak me da wane me ji wan re çîrok digotin, pembê me jî xilas dikirin me çîrokê xwe jî ji wan re digotin. Xwedêya berê rastî niga me dîtî ha berê berê xwe re em nizanî mezinê ji me meztir em nizanin çilo bû lê bes niga em tê de û heta em hatine vê derê jî tê di rastî jiyan baş bû xwe te'b hebû. Rastî paleyî bû, em çûne pûş, em me anî, me gelek şixulê ê mêra wê jina me bi hevdû re me dikir. Ê hoca niha vî wextî va sala tiştek wilo ne me ixbanî Xwedê nanê me tê firna tê û ava me henefiye devê derî de min divekin tê ava me û kahreba me ji cara ku hebê tê erê bi Xwedê law. Em dixwazîn ê ji me meztir jî mayî û ê weke niha di emrê me de û ê niha cêhlê ku li me jî bihsênîn. Bi Xwedê gelekî me dixwazin ku civateke xweş vegerê weke berê. Em tev de dîsa lev rûnîn, em dîsa ji xwe re munaqeşa bikîn, em ji xwe re behsa tişta bikîn. Erê bi Xwedê law. Beşekî me bi karê zilama ve girêdayî qada civakî bi projeyê gund ve girêdayî vermîkompost e. Vermîkompost semada xwezayî ye. Kurdî gübre dibêjin, erebî semad dibêjin. Gübreya xwezayî ye. Ev gübre rojava nayê çêkirin yanî heta niha kesî neceribandiye. Ez ne şaş bim 2018 ceribandinekî çêbû bes kurmik dest neket. Ji bo wê jî ew wê demê ev proje sekînî. Me pir hewl da sal nîvek em pê re mijûl bûn heta kî me kurmika peyda kir. Lijnekî me yê destpêkê heft kes me amade kir. Ev pêvajo berdewam kir sê kesa qerarê xwe guhartin. Yanî gotin êdî baweriya me nîne ev kar nabe. Ema halî hazir niha çar kes berdewam dikin. Heta dawî jî gotin em ê vî karê bidine meşandin. Encamekî baş derket. Destpêkê me 2500 kurm destê me ket. Me derva anî, dervayê rojava anî. Niha me xiste 50,000 kurm heşt meha da. Bi rastî jî kooperatîfa Gübreya xwezayî bi vî karê ve mijûl bûn. Yanî hewl didan, lê mêzê dikirin, xwarina wan didan, xwarina wan çêdikirin, ava wan bi tiştekî texsîr nekirin. Her vî karê de jî so baweriyekî nîbû ji ber ku cara yekemîn bû, rojava de cara yekemîn bû, kesî nedîtibû, nizam bû. Ji vî milê de îşte heta qenaa bûn, heta dîtin, heta xwedî kirin, heta digotin em destê xwe nedin, em bi çavê xwe nebînin em nikarin yanî tiştekî bêjin. Tabî sê meh perwerdê wan hat berdewam kir zivistanekê sax. Xarin çêkirina kurmika, xarina wan kom kirin, anîna gel hevdu, lijne perwerdekirin bi dîmen, bi axaftin, bi semîner gihîştine qenaetekê. Sebada kîmyavî erdê xirab dike, tehrîb dike û tu tiştekî derman bi kar bînî ew xidrayê ku çêdibe, genim îzatê ku çêdibe nabe xwezayî, ji xwezaya xwe derdikeve. Ji bo wê jî me got em hanî kar û xebatekî dest pê bikin, em tiştê xwezayî yê berê vegerin. Yanî însan dema wana bi kar anîn. Ew tiştê ku derman laşê wan de bandorekê dike, em wê bandorê derbixin. Hineka şîrê cara ê çêleka xav, hineka digot hingiv, her yekê digot tiştin qenc, hineka digot çeqilmas. Çeqilmas me dawa şîrê zor nebû û zarokê me ro bi ro mezin dibûn dibûne weke nêka. Çî tê? Wa guhê wa tarihan. Me diberda guhê wa. Bê mana pîvaz. Me di nav zeytê de sor dikirîn û me diberdane guhê wa. Em çûne. Hatin çûn cem wan bîro bi tiv dikirin her çarşem ji destê wê diçû û belalû jî cîrankî me heye ser dixwîne û ceh dixe min axê heta 15 20 roj hat qede û belalûkê wan dame. Ev çika te hemû pê re çû. Wekî dî bi dermanekî rehet nedibû. Vî gayê rehet. Erê em jî çûne çû. Erê. Erê. Çiqa hêkê te pir bin lê refê te kur bin. Yanî tu çiqa hêka bikî tu bifirî çêlîkê te hindik bin. Û gote qitikê Got ya Rebî çiqa hêkê te kur bin lê refê te pir bin. Got yanî hêkê te hindik jî bin lê got tu bifirî yanî firêya gelek bin çikiyana. Anî û tilhaya rehet bû ev qise da. Weke hûr bû, weke kil bû. Wilo tu hewlo bi destê xwe halo ku me halo bi nar dixwest û bi çavkê ya vekir me dixiste çavê zarokê xwe de ku bi wê qurmizê çavê ya baş dibû. Karê min jî di gund de em di kargeha perwerdê de kar dikin. Destpêkê ez ê behsa karê xwe yê kargeha perwerdê kim. Destpêkê em yani me neqandin me ew neqandin yani ne her kes karîbû tevlî vê komîtê bibê. Me her hefte em dicivin em behsa meselen karên pêşiya me yan karê heftiya çûyî em behsê dikin tekmîla xwe em didin. Heke rexne hebin, heke plansazî hebin yan jî çi kar me kiriya em nîqaş dikin ser wanakê. Destpêkê em her 15 roja carekê me semîner didan. Ji xwe semînerê me jî cuda cuda hene her ê zaroka hene, ê zilama hene, ê jina hene, ê ciwana hene. Yanî me xwe xistiye beş beş. Ji xwe hedefê me ji ve semînera ino em hêza jinê şanî wê bidin. Çawa jin karê yanî tirsa xwe bişkînê, çawa jin karê ê xwe îfade bikê, çawa jin karê xwe bînê ser ziman. Yanî no ne tirs dilê nakê de hebê yan jî ne fehdî hebê. Yanî wê hacizê xwe xelas bişkînê. Yanî no ew semînerê ku me dîtin jî derûriyeta me dua semînera de hebû rastî. Ez karim mînak bidim ser tirs. Çawa yek tirsê di hundirê xwe de dikujê yan jî yanî çend jin yanî em jî tevlî wanakê tirsin dilê me de hene me dixwestin ew bişkînin em tirsê xwe bêne ser ziman. Yanî dema ku mirov tirsê xwe bêne ser ziman tu dihsên û xelas ew tirsa min şikest. Dema ku ez dilê xwe de bihêlim tirsa min naşikî. Yanî me hewl dan û va tişta bişkînin yan jî ser kêfxweşî çawa tê xwe kêfxweş kê çawa tê hewîrdorê xwe kêfxweş kê yanî çi mana kêfxweşiyê ye. Yan jî em dikarin bêjin hezkirin. Hezkirina dê ji zarokê re yan jî zarok ji dê re yan jî hezkirina cîran ji cîran re hezkirina komîna hezkirina yanî em bêjin welat hezkirina welat û me semîner ser Soz, sozdayîn. Çawa ez sozekê bidim ez ser soza xwe nevegerim. Yanî rastî gelek jî hene sozê din demê re ji bîr dikin soza xwe. Lê bes soz xelas min sozek da divê ez li gorî wê sozê bim. Yanî gerek em li gorî soza xwe derkevin. Yan jî parastina jin. Rastî niha kê em dibînin jin yan jî dê yan jî keç em dibînin û parastin Yani tiştekî weke bê xwezayî tê de. Yani ev tiştekî xwezayî ye parastin. Ne em dibînin wextê meselen çi bê dê bê yan jî heywanatek bê yan jî yani çi bê em dibînin no wextê ku hinek dixwazin êrîşê nakê bikin yani hewl didê ino xwe parêzî. Yani ev nakê tiştekî la îradî pêkê re derdikevî û Nihakê em me dest bi dîroka gund kiriye rastî. Ji ber vê jî me piçikî semînerê me. Me lez kir yanî berî em her 15 roj em carekê em dicivihan me semîner didan yan me nîqaş dikir. Nihakê me kiriye her heftiyê carekê em lev dicivin nîqaşê dikin ser adet û teqalîdê berê, ser çîrokên berê, ser xwarinên berê, ser stranên berê yanî ev tiştên berê temam em têne ser ziman û em nîqaş dikin bi jinan re. Ew jî rastî kêfxweşiyek bi we re çêdibe çawa yanî tiştê berê têne ser ziman yanî bêje teqrîben ji bîr kiribûn. Ji xwe ev wek dibê lêkolînê ku em dikin jî ji bo dîroka gund wanakê em dixwazin bixine pirtûk. Pirtûk bi me re bîne yanî no çawa ev gund ava bûye, çi edet û teqalîdê bûn, çend mal tê de hebûn beriya beriya gunhakê lo wek dibê hemû werin ava bibê. Ji xwe ev yanî hedefê me ino em dîroka gund derxin bixine pirtûk. Ji gundê Hasûd im. Emrê min 13 ye. Refê heşta dixwînim. Reqsê dielim di grûpa reqsê de me. Grûpa navê nake koma govenda Hasûd e. Xweş e. Em pevre dielimin, em alîkariya hevdu dikin. Piştî ku dewama ji dersê xilas bên tên xwe fêr dikin pevre û alîkariya hevdu dikin. Kurmancî. Ji ber ku çanda me ez jê dikim. Endizyar. Ez refê hefta me dixwînim û em fêrî govendê bûn. Govenda me gelekî xweş e û destpêkê wişka gotine me goyê mamostek ê em gelekî kêfxweş bûn û niha mamoste jî hat me di elmênê govendê ji bo em yanî fêrî bibin. Em niha nû sê dîlana fêrî bûne. Ya yekê Şêxanî ya dua digavî û ya siya Bablekan. Yanî lo em tê de yanî çêbûne heta niha bew lo em gelekî hij gundê xwe dikin. Koma koma me navê nake grûpa gundê Hasûd e. Dîlana ku ez gelekî hijê dikim ya Şemamê. Dixwazim pêşeroja xwe de bime bijîşk.